سڵاو. دڵگەش بوومەوە کە قەدەری پێکەوە بوونمان لە شەوێکی تری مانگی پیرۆزی ڕەمەزان لەگەڵتانە ئەبێ. ئەم شەو مژارەکەمان باسی یەکسانی ژن و پیاوەکەین لە ئیسلامدا. هەڵبەتە یانی تێڕوانین و گۆشەنیگای ئەم بەرنامەیە بۆ ئەمشەو ئەوەیە کە ئایا بەڕاستی ئافرەتان یەکسانن بە پیاوان لە ئیسلامە و مافی ئافرەت چیە و ئەرکی چییە و مافی پیاو چیە و ئەرکی چییە و بەقەدەر ئەوەی کە پیاوان ڕێپێدراون بۆ هەڵبژاردنی هاوژینی ژیانیان، ژنانیش ئەو ڕێیان پێیراوە لە ئیسلاما و تێڕوانینە ئایینیەکان لەبارەی نایەکسانی ژنان لە ناو کایە کۆمەڵایەتیەکانا و لە ناو چوارچێوەی ماڵیشا. ئایەتێک تەقریبەن ئەتوانم بڵێم موسوڵمانانی کردووە بە دوو ئاراستەوە لە سوڕەتی نیسا ئایەتی 34 خوای گەورە فەرموێ الرجال قوامون على النساء ئەو قوامونە لە مامۆستایانی بەڕێزە پرسم کە ئەمە وای کردووە لای هەندێک لە مسوڵمانان و پیاوانی ئاینی مسوڵمانان خانمان دەرەجە یەک نەبن، دەرەجە یەک پیاوان بن. هیوادارم بگەینە ئەنجامێک و بگەینە بەرچاوڕوونییەک بەوەی کە بزانین خانمان یەکسانی پیاوانن یان یەکسان نین. زۆر زۆر بەخێر بێن. بۆ ئەم بابەتانەی کە بۆ چەند بەرنامەیەک خانممان لەگەڵا بێت، بۆ ئەو بەرنامانەی وەک ئەزانن پێویستمان بە ڕای خانمانە بێ بێ خۆیان لێرە بن. هەڵاڵە محەممەد ئەڵماس من حەزمەکرد ناو بنێم هەڵاڵە ئەڵماس چکە ناوەکە زۆری ئەلامی بوو زۆر زۆر بەخێر بێی هەم وەک چالاکوان هەم وەک ڕۆشنبیرێکی ژن و هەم وەک خاوەن بڕوانامەی زانستی شەرعی زۆر زۆر بەخێر بێی هیوادارم ئەمشەو بە هەمومان زۆرترین قسەمان لە جەنابتەوە گوێ لێ بێ بەر لەوەی بێمە لای جەنابێ با لە دکتۆر بپرسم ساحب کەرەمبی ئەو قەوامونە الرجال لە ئای لە سوورەتی نیسا ئاەتی 34 دووڕیانێکی دروست کردووەکو لە پێشەکیا وتم ڕێیکیان بە جۆرێک تەفسیر کراوە کە ئەمە یەکسانییە، ڕێیەکی تریان بە جۆرێک تەفسیر کراوە کە پیاوانن دەرەجە یەکن، دەرەجە دوو خانمانن. جەنابت ئەڵێی چی؟ ئەو ئایەتی گۆ تە ئانی زمان یەنی بەشەکە، جوزئەکە، ژ مەسائیلێ مافێ ژن. باش. گەرەک نۆرمال سوئال ژ ولۆ مەستر بێ. باشە. مافێ ژن، مافێ ئەفرەت ب چ رەنگێ مە لێ مەیزە دکن؟ باش. وەختێ گۆ مە ئەو سوئال ژی بکن ژ بەر گۆ مەسەلی قەوامەت جوزئەکە. باش. نازانم هنگانێ مەقسەد ب سوئال ژی ون کینە. ئەگەر مەقسەد پێ ئەو بێ چۆن مامۆستەین ئاینی ل مافی ژن مەیزە دکن و ئەو داخوازیین گۆ ئەمرۆ ل پیاسێنە ل جەعدەنە داخوازیە ئازادیێ ژن دکن، مامۆستەین ئاینی برەنگەکی تەفسیر دکن یان برەنگەکی ل ئافرەت مەیزە دکن، ئیسلام برەنگەکی ل مەسەلێ مەیزە دکی. فقهێ مەی ئیسلامی ب رەنگەکی دی مەیزە دکێ. ئەگەر من دەست پێ بکەم ژ مامۆستەین ئاینی، مامۆستەین ئاینی دبێژن ت کێشە و ت پرسگرێکی ژنی موسوڵمان نینە، ژنی موسوڵمان ئەگەر ئیلتیزامی حیشمەت و حیجابی خوە کر، د ئەمرێ پیاوی خوە دەبێ، د ئەمرێ زلام دەبێ، توم کێشە وێنا نینە و ب سەلامەتە، وەزعێ وی درستە و ئەو ئاخفتن و ئەو دەعوەین گو ئەمرۆ ل پیاسێ هەنە داخوازیێ ئازادی دکن، ئەوە فکرەکی غەریبە، فکرەکی غەربیە، دخوازێ غەزوەکی ثەقافی بۆ ئەو ژنی موسوڵمان بکێ، ژنێ موسوڵمان ژ ڕێ دەرخێ. باش. Welakin wextê ku me werin em bêjin Îslam çon meyze dike, bêguman Îslam hatiye şoreşek ji bo xatirê mafî efret, bo xatirê mafî jin. Ji ber ku jin berî Îslam ta derecekê heta li gelek welatên ne musulman qîmetî wî wek însan jî lê meyze nedikirin. Ayetekî Qur'ana pîroz ew mesele ji me re didê diyarkirin, çon ereb li meselê jin meyze dikirin, dibê we îzâ buşşira eheduhum bil untha zalla wechhuhu muswedden we huwe kezîm. Eger zilamek hat bo wî ne xeberek, mizgînîk, a wela xîzanî te wîladet kir, keçekî bo te çêbû, dibê me'dî wî reş dibê, tarî dibê, mizgînîkî ne ciwan bû, mizgînîkî ne xweş bû. Yetewara minel qewmî min sû'î ma buşşira bih, eyumsikuhu ala hûnîn em yedussuhu fi't-turab. Ji ew xeberî îz'acî nexweşî jî xwe dûrî kesan dike, xwe dûrî milet dike, nazanê min ketiye heyretê de çon teserrufî bike. Ew keçê biçûkî got keçe bigirê xwedê bike yan jî bixê bin erd. Dînê îslam hat, şoreşek di wecihî ew fikir de, Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjî, En-nîsa'u şeqaîqur rîcal, jin mîna piyaw in. Qur'ana pîroz jî ew qîmet daye xuyakirin, Ya eyyuhennas, gelî însana, înnâ xeleqnâkum min zekerîn we untha, me însan çêkiriye, afirandiye, ji piyawekî û ji jinekî, ji mêr û jinekî jî. Ava îslam. Welakin mixabin piştî ew nesî muqedesî îslamî, fiqhê me yê îslamî ji bedêla ku li ser ew nesê muqedes berdewam kiribe, Teracuekî xiste meselê de, careke dî li jin meyze kir wekî ku kêm însaniyet e, wekî ku kêm mirovatî tê de heye. Fiqhê me yê îslamî mixabin beşekî mezin tê de heye, bi wî çavî ciwan li jin meyze nakî, eksî ayetên Qur'ana pîroz e, eksên hedîsên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Meyze bike li fiqhê me yê îslamî Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, Istewsû bin nîsaî xeyra. Ew elaqet û têkiliyê di nabeyna jin û mêr di riya eqdî zewac de, dînê îslam lê meyze kiriye gotiye gerek hûn şiyar bin, her tim guh bidine wê elaqetê. Beynema li fiqhê me yê îslamî meyze kiriye gerek jin her tim teqrîben eger tu şirove bikî mîna ebdekî bê, mîna kole bê ji ew zilam re. Dînê îslamê demê ku hatiye li ew eqdê zewac jê re gotiye mîthaqun xelîz, sozekî giran, peymanekî zor bi qîmet. Welakin di fiqhê me yê îslamî de lê meyze kiriye eqdekê mîna eqdê kirîn û firotin. Bi wî rengî li meselê meyze kiriye. Mewzûî qewamet jî ew mewzûî ayeta ku te behs kiriye. Normal di zimanê erebî de gotina qewame Ji qiyam hatiye, rabûna însan li ser tiştekî. Yanî normal gerek ulemaî me, fiqhê me tefsîrî ew ayet kiribe ku zilam, piyaw, xizmetkarê afiret e. Lakin bedaxewe di fiqhê me yê îslamî de mesele bi rengekî dî tê şirovekirin, zilam cinsê zilam baştir e ji cinsê afiret. Bi wî rengî li meselê meyze dikin. Awa bi kurtayî bi bo xatirê babet vebê. یاخوا دەستت خۆش بێ جوانە ها ئیتر هەمووی پیشان ناین و ئەوەی کرد. پرسیارێک پرسیارێک لە دکتۆرەکەم و لە جەنابیشت هەمان پرسیارەکەم نایەکسانی نییە کە ژن مەسەلەن قەزەی تەڵاق مەسەلەن بەدەست پیاوە بەدەست ژن نییە؟ یان ئەبێ وابێ؟ یانی و ئەگەر واشە بۆچی؟ تتکەوێ بابەتێکی فەرعی دە. من حەز دەکەم دەستپێکێ دە پێکەنۆکەکە بێژم یان ژی نە پێکەنۆکەکە قسەتەکی حەقیقیە باش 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 مشکلە کێشەل کوودەیە. باش. یانی ئێستا خوشکی هیلالە ژی بەحسی کرد مامۆستا جاسم ژی بەحس کرد من ژی بەریوانان بەحسی کرد کێشە د ئیسلام دە نینە. دینێ ئیسلام دینێکی زۆر جوانە هاتیە مافی ئافرەت دایێ دە مافی ژن دایە کێشەی مە لجهەکی دیە موسیبەتا مە رەخەکی دیە ئەم کۆمەلگهین موسوڵمان موسیبەتا مە رەخەکی دیە من بۆتە میسالەکێ بێژم باش. مە دبێژن کالک خەلکێ مەی رۆژئاڤا و خەلکێ مەی باکور دبێژن کالک ون دبێژن باپیر یانی باڤی باڤ. با باپیر ئێمە باپیر باپیرێ من وەختێ گو وەفات کرد. Alim bû, şêxê terîqey Neqşebendî bû. Baş e, xwe efû ke. Û min rê we jî înşallah. Mîrasê wî tewzî kirin. Xan û pere, eşyayê ku maddî hene tewzî kirin. Piştî tewaw bû, hatine meselî kîtab. Mektebeyî hebû, pirtûkxaneyî hebû. Ew kîtabe teqsîmî wî yanî werethe bikin. Hatin, raştine kîtab wekî nimûne Sehîhî Buxarî. Mamosta Casim awa yek, kak Durun awa du, her yekî cuz'ek. Yanî Sehîhî Buxarî me bêjin meselen pênc cuz'ên, awa cuz'ek bo te, awa cuz'ek bo te, awa cuz'ek bo te. Sehîhî Muslim cuz'ek bo te, bo te, bo te û hakeza. Melakî îtîrazî kir. Got mamosta te ew kîtabî seqet kirin. Got kaka qeyd nake. Ew kîtab ne bo xwendinê ne. Ew kîtab bo bereket in. Faîdê me tê de nîne esasen Sehîhê Buxarî îşê me tê de nîye. Yan jî hedîthên Pêxember aleyhî selatû weselam şuxlê me pê nîne. Ew bo bereket in li mal dibin. Welakin ilm em ê ji herin cem fuqeha bistên. Îmamê me Şafiî heye, Newewî heye, Rafiî heye, başqe îmamê me hene. Ew ilm û şerîet ji wir distênin. Ew qisa min bo te got, yan jî ev çîrok min bo te got, bo min wek pêkenok e jî, ji ber ku ewa heqîqetî civak didê diyarkirin. Kêşeyê me di ew pirtûk de ye, di ew fiqhê îslamî de heye. Êsta bi zorbe gelek komelgehên me kurdî hene, heqî jin wek mîras nadin. Heqê wê dixwin. Ji ber ku fiqhê me yê îslamî gelek cara li afret meyze dike, li jin meyze dike ne wekî însan, kêm. Yan jî gelek cara lê meyze dike wekî feqet hatiye çêkirin, hatiye xuluqandin, daxwaza lêborîn dikim, bo miteetî zilam, bo miteetî piyaw. Û ev axiftin ne ku yanî belaş hatiye, di kîtabên fiqhî de derbas bûwe. Ista here ji ey mala sual bike. Nazanim qanûnê Iraqî çon derbas dibe di ew mesele de nazanim. Me behsî diye dikin. Diye eger însanek hate kuştin çi qesden bî navê xwe çi ye? Xwîn bay. Xwîn. Diyet yan xwînê jin nîvê xwînê piyaw e. Ayet pê heye? Na wela. Hedîsî pê heye? Na wela. Ji ku dê hatiye? Ji fiqh hatiye. Ew fiqh her tim li afret meyze kiriye bi wî rengî. Ez bo te nimûne tênim. Ayetekî Qur'ana pîroz heye behsî para dike. Dibê wela tu'tu sufahaa emwalakum. Niha tu ji xwişkî Hilala pirsyar bike, mamoste Casim pirsyar bike, tu ji min jî pirsyar bike. Wela tu'tu sufahaa emwalakum manê xwe çi ye? Manê xwe perî xwe nedine wan kesî ehmeq. Kurt. Baş. Welakin kitêbê me fiqhî ne wa dibêjin. Kitêbê me tefsîr ne wa dibêjin. Wela tu'tu sufahaa emwalakum sefîh jin e. Sefîh yekser jin e. Ewa ewa cemaet komelgeh mêjiyê xwe ji ew kîtab distêne. Ala esas ew kîtab berdevkê Îslamê ne. Ayeteke dî bo te bêjim. Qiseteke di Qur'ana pîroz de heye ew qiset li gel Hezretî Dawûd durist bûwe. Çîrokekî zilamek hatiye daxwazî fitwa dike înne exî hâzâ lehu tis'un ve tis'ûne ne'ce. Ew birayê min 99 ne'ce pez pezî heye. Yekser me fehm dikin pez pez ew heywane ye. Di tefsîrê hin ulemayê de çi ye di manayê pez? Afret e. Jin e. Sebeb, çima jin e? Dibê wela di zimanê erebî de wilo tê gotin, jin hem bo wêna pez tê gotin, hem bo jin jî tê gotin çêl, hem bo jî wê jî tê gotin naqa deve. Ji ber çi? Sebeb yanî tefsîr, tefsîr çi ye? Sebeb, li'enne l-kulle merkûb. Nazanim çon terceme bikim yanî bi kurmancî. We li'enne l-kulle merkûb. Ji ber ku hemû çi jin bê, çi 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 ker bê, çi de naqa bê, çi çêlek bê ji ber ku hemû lê tê siwarkirin. Bi wî çavî li meselê meyze dikin. Ji bo vê yekê pêwîst e azadiya jinê di nav civaka musulman de hebe. Esta te mehsey qewame kir destpêkî axiftina xwe. Qewame bi rengekî tefsîr dikin ji ber ku cinsê zilam ji cinsê afret baştir e, ji bo ew yek. Meselê siyasî nabêjin têkil bê. Tevli ku ehdathê fiqhê, ehdathê şerîetê îslamî û di jiyanî pêxember de eleyhî selatû weselam jina pêxember eleyhî selatû weselam Hezretî Aîşe karê siyasî kiriye. Di fiqhê me îslamî de memnû e. Meselê qeda, meselê xwendin zor zor here muracea bike îhsaîyatê di nav welatên musulmana de 80 sedî ji welatne musulman hene ummî ne nezanin bixwênin. Şikur bo xwe ku xwişkê Hîlale di nav malbatekî zane derket. Lê civakî musulman hemû ne ew e. Dest xweş.